Evîndar em bi dawî dikin. Di rojekî wilo dîrokî de, di rojekî di merhele di merhelê dîrokî de em derbas dibin. Bi taybetî li pêşiya me 15 Tebaxê tê. Di meha Tebaxê de di tekoşîna gelê Kurdistanê de ev meh mehek xwedî xwediyê xwe xwediyê ciyekî girîng e û di van roja de devrayekî li ser navê Şehîd Evîndar bi dawî kirin. Em vê dewrê wateya wê na wateyekî dîrokî didêneyê de û dîsa merhela ku em tê re derbas dibin bi taybetî bi giştî di Kurdistanê de û di Rojhilata Navîn de berxwedana YPG û HPG Şengalê de berxwedana got tê meşandin em vê berxwedanê li vê derê silav dikin û heta dawiyê em li ser xeta berxwedanê bimeşin. Li ser şeref! Li ser şeref!